Dîsa em vê weşana ha zindî dikin gelî temaşevanan. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Û tevda ser sera ser çava hatin. Êvara we tevda û ya me jî înşallah bi xêr û xweşî bê bi selametî bê. Dîsa gelî temaşevana di weşaneke zindî de dîsa ji Qur'ana pîroz înşallah hinek ayetê ku me hilbijartina ayetine ku em dixwazin îşev jî bêne ser ziman bi hev re. Lewra ev Qur'an ji însana re hatiye şiyandin şîfa ye ji bawermenda re. Ve nunezzilu minel Qur'ani ma huwe şîfaun ve rehmetun lil mu'minîn. Em ji vê Qur'anê ayetine wilo dişênin ku ji bawermenda re ji ehlê îmanê re şîfa ye û rehma. Ve la yezîdu zalimîne îlla zalala. Lê belê ev Qur'an ji zalima re ji dalaletê pê ve tiştekî dîl wa zêde nake. Şîfa ye. Wek em halo bêjin, evan telefona, evan bilgisayara carna vîrûs dikeve wa de. Serê heyvekê carekê dibe antîvîrûs, dibe format. Ew jî programeke yaziyê ye. Li vê telefonê derbas dike, format dike. Mîjiyê wê, hinavê wê paqij dike. Êdî telefon rehet dişixulê, ew bilgisayar rehet dişixulê. Ji me însana re jî, ji manewiyata însana re jî formatek lazim e. Serê çendekî carê divê ku însan xwe format bike. Formata wî bi çi ye? Antîvîrusa wî bi çi ye? Bi vê Quranê ye. Vîrusê ku têne însanî çi ne? Manewî vîrus in. Ji alî manewiyeta wî ve ku xira dike şirk e, kufr e, isyanî ye, zulm e, bêemriya Rebbê alemê ye. Ev ê va vîrusa xwe çilo jê paqij bike? Bi vê kîtabê, şîfa û rehmet e. Ela bi zikrillahî tatmainnul qulûb. Rebbê alemê me hişyar dike, divê qelb bi zikrê Allah rehet û aram û mutmeîn dibe. Ev Quran zikrullah a, zikrê Allah a. Navekî vê Quranê zikrullah. Bi bîranîna qanûnê Allah qelb mutmeîn dibe. Nexweşiyê qelb çi nin? Kubarî ya. Nexweşiyê qelb çi ya? Şirk a. Nexweşiya qelb çi ya? Hesed a. Nexweşiya qelb çi ya? Icb a, kîn a, buxd a. Welhasil tiştê ku li qelb nexweşî peyde dibin, nexweşiya herî mezin kufrî û isyanî û şirk a, tekebur û istikbar a, neqebûlkirina heqiyê û neteslîmiyeta ji emr û fermana Xwedê re ya. Ê ev ê çilo baş bibe mutmeîn bibe bikeve ser çerxa xwe wê bigerê em kuro nakin ev telefon debe wê nabe bê em dikevine kêjan dosyayê de nabe bê nav guya dûketiya antîvîrusekê formatekê tavêjinê de barê vê telefonê barê vê bilgisayarê sivik dibe haydî qelb jî bi çi wê mutmeîn bibe bi zikrê Allah yanî bi Quranê Ne bi qanûnê beşerî. Haydî di vê gona xwe em jî car car na em ayetê pîroz em bi bîr bênin. Mijara me ya îro ka Rebbê alemê Allah Celle Celaluhu hej kêjan ebdê xwe dikê. Di gelek ayetê de Xwedê Teala dibê Innallaha yuhibbu Xwedê Teala hej filan kesa dike. Yuhibbu sabrîn, yuhibbu muttaqîn, yuhibbu mutetahhirîn, yuhibbu muhsinîn. Xwedê Teala hej filan filan kesa dike. Û di gelek ayetan de jî dibê Innallaha la yuhibbu zalimîn, la yuhibbu kafirîn. Xwedê Teala hej hineka nake. İnşallah bernameya me ya îro îşev di derheqê ka wan kesê ku Allah ji wan razî ye hej wa dike. Û careke dinê jî Xwedê bê erê înşellah ka êdî Xwedê Teala hez ji kê nake, ji kê hez nake em ê behsa wan bikin. Çend ayetê ku behsa hejêkirina ka Xwedê hez ji kê dike me îro çend ayet melev amade û hazir kirine û neqandine înşellah em ê bi hev re li wan ayeta guhdarî bikin ka Rebê alemê hez ji kê dike deqena em jî xwe wilo bikin da Rebê alemê hez me bike. Gelî temaşevana bila xêra we bê. Hêgo me dest pê nekiriya vê weşana zindî babalê xwe re parve bikin. Yanî dîsa hûn ê bê çima. Hûn tu behs dikê lê belê gelî temaşevana dibê ku bernameyê me ji vayê neyarê îslamê bêhtir bela bibin. Çima vanê neyarê îslamê ê xwe bela dikin, parve dikin, dişiyênin ji hev dûra. Ê gelî misilmanan hûn jî naxwe parve bikin. Divê ku em ji wan zêdetir bin. Rabbê alemê dibêje çi? Wa e'iddu lehum mastata'tum min quwwetin. Li hember kafira tişta ji destê we quweta gotê li hember we hazir û amade bikin. Halê hazir sîlaha ku neyarê îslamê pê bi îslamê re herbê dikin çi ya? A li ser van Facebooka û li ser van înterneta li ser van medyayê civakî û li ser rîdî televîzyonê xwe filan neyartiya îslamê dikin. Ê em jî bi sîlaha wan em bi wan re Herbê û mucadele û cîhadê bikin. Gelê temaşevana bi xêra xwe vê weşana zindî bi hevalê xwe re hûn jî parve bikin ji hevalê xwe re bişênin. Bila van ayeta bigihîje geleka. Gelek bawermend yê ji wan re bibe şîfa û rehmet û gelek zalim jî bi van ayeta wê bibeecin, wê biqeherin, wê biteqin û wê dalaleta wa lê zêde bibê. Evan ayeta îmana hineka zêde dikin û kufra hineka jî zêde dikin.